Piştî vekolîn û lêpirsînan di derbarê dayîna hîn partiyên ENKS dengê xwe bo TEV-DEMê dane, Komîta Lêpirsînê ya ku hatiye damezradin di hundirê Encûmena Niştimanî ya Kurdî de li Sûriyê biryar da ku sê partî gunehkar in û ew hatin cudakirin ji lêvegera siyasî û her wiha ji ENKSê û ew partî ev in, Partiya Yeketiya Demokrata Kurd li Sûriyê, Partiya Wekhevî ya Kurd li Sûriyê, Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî, Beşê Nesredîn Îbrahîm. Endamê Nivîsgeha Siyasî ya El Partî Demokratî Kurdistanî Sûriyê Beşar Emîn ji Dengê Emêrîkê re ev agahî dubat kir û got, Biryara damezrandina vê komîtê bi erêkirina hemî aliyan bû û pêwîst e hemî alî pêgir bin di encamên lêpirsînan de. Emîn navên wan her sê kesan aşkere kirin û ragihand ku her sê kesên serbixwe li şûna wan bêne hilbijartin di hundir ENKSê de ji bo lêvegera siyasî. Li ser vê yekê endamê lêvegera siyasî ya girêdayê TEV-DEMê Aldar Xelîl ji malpereke nêzîkî PYD re got, Eger ENKS wan partî û endamên lêvegerê ji nava xwe derxînin, wê çaxê pişka ENKS ji lêvegera siyasî de mîna berê namîne û dê kêm bibe. Aldar Xelîl her wiha diyar kir ku heya wan ji lêpirsîn û nakokiyên nava ENKSê tune, çimkî wan jî bi riya medyaya zanîne ku tiştekî wisa heye û wiha got, Lê li gorî rêkeftina Duhokê divê hemû endamên lêvegerê ji her bûyerekê agahdar bin, lê heta niha tiştek ji me re nehatiye gotin, ev jî tiştekî demokratîk nîne. Li gorî ENKS, partiyên Wehdê, Wîfaq û El Partî di hindira hilbijartina şeş endamên serbixwe yên lêvegera siyasî de dengên xwe dane TEV-DEM'e, lê hêleke din helwesta komîteya hatiye avakirin derbarî şopandina vê yekê ne diyar e û ji hêla xwe ve her sê partiyan di kongreke çapemenî de diyar kirin ku ew dê karê xwe di hundir ENKS'ê de wek berê bikin û ew di bin navê ENKS'ê de kar dikin Ta Kongrê Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê li dar bikeve.